Belê temaşevanê ja em careke dî were berdewam dike û em careke dî em ê biçin Duhokê. Cemîl Osê peyamnêrê me li ser hêla telefonê. Cemîl careke dîn dema te baş rewşa civînan li wir te behsê kir civîn rawestiyane. Heger em bêjin rûniştinên bi tenê di navbera Encûmena Niştimanî ya Kurdî û TEV-DEMê ew bi xwe civîn hene ku em bêjin amaje ji bo amadekirin ji civînên bê re. Çi niha li wê derê tu dibîne? Belê ka cîhad piştî rawestandina civîna di navbera her du aliyên siyasî de wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî û Şanda TEV-DEMê her aliyek aliyê xwe li halê xwe dirûnê wekû danûstandinê bi endamê xwe re dike da çi karibin pê de herin ya tiştek ew xalek hebe li ser danûstandin bibe. Lê belê wekû nerînê ku di navbera her duka de wekû min ji we re got nerînê her duka cawaz in ji hevdu gelekî. Yanî wekû nerîna Encûmena Niştîmanî Kurdî divê rêveberiyek nû çêbibe ew encûmanek xwecihî nû were avakirin ji hemû aliyên siyasî ve yên li Rojavayê Kurdistanê û Efrîn û Koban û Cezîrê jî tabi'ê wê encûmana xwecihî ya ku were avakirin. Beynema şanda TEV-DEMê dibêje rêveberiyek heye sê kanton hene hûn ê beşdar bin di van her sê kantona de. Belê. Yanî ev e ev e xala heger em bêjin xala nakok yan li ser ev e derbarê mijara leşkerî nakokî li ser çi hene? Ji bilî vê xalê. Leşkerî heta niha ti danûstandin li ser çê nebûne. Ji ber ew wekû hûn hemû dizanin û ser sê xale dimeşin. Ew xala yekemîn ya ku îro 45 roja li ser danûstandin û dikirin ew lêvegera siyasî kurdî bû. Ew lêvegera siyasî kurdî nêzîkbûnek tê de bi her du aliyan ve li hev hat. Ew nisba 20 ji sedî ya ku xîlafa di navbera Encûmena Niştîmanî Kurdî û Şanda TEV-DEMê de Ew hat rawestandin û derbasî xala dua dibin. Ew xala dua ya ku rêveberiya deverê kurdî wê çawa were kirin. Xala leşkerî an avakirina hêzek leşkerî ew xala sisiya ya hîn negihane wê xalê ku karin hevdu ra bidin bistênin. Belê hîn di xala dua de ne û ev nakokî di xala dua de Te xwe nêzîkî wa kir Cemîl, te xwe nêzîkî wa kir wê kengî civîn dest pê bikin? Yanî derfet heye ku îro dest bi civîna bikin yan wê siba be? Belê cihaz wek hûn dizanin ev civînê ku di navbera Encûmena Niştimanî Kurdî û Şanda TEV-DEMê de di nav wan de nûnerê cenabê Serok Mesûd Barzanî Doktor Hemîd Derbendî bi rêveberiya wî ye. Ew wekû danûstandinê di navbera her du şanda de dike ta karibê nêzîkbûnekê bike di navbera wan de. Lê belê heta niha ti civîn wekû berê weke duh û wan rojên borî ku karibin dîsa li hevdu rûnin ser wê tawla mufawedata û bi hev re bidin û bislênin ji sibê heta niha îro tiştek nehatiye kirin û ti wefd hevdu nerûniştine. Tenê her wefdek li halê xwe dirûnê. Belê. Belê. Gelek spas bo Cemîl Osê peyamnêrê me li Duhokê ti me re bû. Gelek spas bo zanyariyên te.